Dem baş guhdarên Radyoya Bûyer FM temaşevanên me wekî me di destpêka programa xwe ya Gulava Sibehê da zanîn ku dê mêvanek deriya xeta telefonê re tevlî me bibe. Mêvanê me jî îro Salar Omer Serokê Yekîtiya Cil û Bergan li Qamişloyê dê deriya xeta telefonê re li gel min be. Roj baş. Roj baş. Roj baş mamoste bi xêr hatî. Destpêkê hûn Yekîtiya Cil û Bergan ji temaşevan û guhdarên me re bide nasîn. Niha mesela mahiya Urfê tescîla a mehelata ye li Qamişlo. Bên seclandin hemû li Urfê sicila dirxin, sicilê tîcarî dirxin û qismê esnafa heye ê ku mesela sinf derçolin sinfê elbîsê bê ehlî bê mesela em niha ser elbîsê em disekinin ino hemû bên seclandin. Em nas bikin çiqas e mehelat hene, kî xwediyê wan e. Em dengê wa bigihînin mesela cîhatê menî ê ku tiştek ji wan lazim bê, tîcaret hur bê, tîcaret fireh bê, ji bo îhtîkar çênebê, ji bo îstixlal çênebê û bi vî karî dirabê û gelek karê dî jî hene mesela li jinê silhê tê de hene ji ticaran re teban hemû zû xwe bira ji bo meşakilê biçûk mezin nebin hel dibin di urfê de gelek umûrê wilo hene. Xebatên we yanî wisa berdewam dibin em bêjin ji bilî û ji bilî em bêjin rêxistinkirina bazirganan ti mehamên din hene yê yekîtiyê? Ne wek ku min ji te re got mehamê we gelek hene meselen ev mehamê ê muhim no hemû bên seclandin bên naskirin xurfe jî wan naskê û xwediyê mehela jî xurfê naskin meselen. Telebatê wa hene, lazimiyê wa hene, mûrin hebin meselen zehmet bin karibin hel bikin di tîcaretê de. Ino ya muhim ino cem me tîcaret hur bê. Belê. Birêz Salar ez behsa mekanîzmeya diyarkirina nirxê cil û bergan bikim. Yên xwecihî ji xwe û ji derve tên çawa hûn birêve dibin, çawa li ser çi esasî ew nirx tên tehdîdkirin em bibêjin? Yanî ji bo es'ara? Belê. Ji bo es'ara meselen Tîcaret dibê di gelek ciha de meselen îstîrad meselen ji gelek ciha heye. Meselen ji Kurdistanê heye, ji Tirkî heye, ji Sînê heye, ji Şamê heye, dimnê Sûrî de ji Helebê heye. Teban evane fatûre bi wa tên. Li gor fatûrê ev jî lê hene. Teban fatûre bi dolar e. Ev tişt marûf e belkî milet hemû bi vê ştexaliyê hez dike. Fatûre bi dolar e. Ev dolarê hene. Temwîn vêca pê dirabê çê mehelata nisbekî mîewî dê ê ê ku difiroşin û li gor vê nisbê meselen es'ar tên danîn. Belê. Jêderên ku te behsa wan kir ji xwe ji Şam, ji Kurdistanê, ji Tirkiyê her wiha te anî ser ziman ku Sînê jî cil tên em bibêjin. Hêsanî yan em bêjin tesîlatên ku hûn weke Yekîtiya Bazirganan ji bo bazirganan çi teshîlatan pêşkêş dikin? Berî niha jî min got, teshîlatê cem me ino her kes karibê ino sicilê xwe derxê karibê vê tîcaretê bikê. Yanî cem me ne muhteker e. Ino her kes îmkaniya wî hebê, misecel bê, cihê wî hebê temam karibê meselen ino tîcaretê bikê mesmûh e jê re. Bi hezara hene teban. Derdikevin tîcaretê dikin. Bil'ekis ev tiştekî baş e. Ji bo meselen munafese çêbibê. Di mecalê me meselen ne wek gelek mecalê dî ye. Ê me çiqa fireh bê munafese bêhtir çêdibê. Wextê munafese çêdibê si'er teban dadikevin. Ez behsa pirsgirêka bilindbûna nirxê cil û bergan bikim. Em dikarin wekî bi zimanê erebî jî dibêjin fewdak di hundirê sûkê cû çêbûyî taybet jî ji bona nirxê cilan. Hûn çawa vê yekê dişopînin, cîhetên ku hûn tensîqê war dikin aliyên têkildar di vê çarçoveyê de? Yanî fewda ji kîja alî de mesela? Ji alî bilindbûna nirxan ve. Ha, ji bilindbûna es'ara fewda. Ama teban fewda ne bes di mecalê cila de çêbûye, fewda di hemû tiştî de çêbûye. Çi tiştê dadikeve mentiqê mesela cem me fewda tê de heye, mesela dolar e. Dolar bilind bûye, ew mesela emle ketiye. Mesela dikarî bêjî ino sê daif ji beriya sê heyva hatiye ser heta niha. Mesela çi qet'a bê mesela me bêjin qemîsek bê 5000 e li gor ferqa dolar hatiye 15000 e. Û ferqa es'ara di neqebêna mehelekî û mehelekî de jî, çimkî ê ku niha meselen malê nû daxê, bîdaata nû daxê, es'ar giran in. Ê ku kevn cem wî hebê, ne ku es'ar erzan in, dîsa ew es'ar in. Leno ev qit'a ha îstîrad kiriye, bi dolar kiriye. Li vir wextê ku meselen es'ara dadixin, hinek hene meselen bîdaa wa a tenzîlata ye, ew hinek hene meselen bîdaa wa ya kevn e, ew hinek hene Meselen ribhekî gelekî besît avêjin ser xwe ji vê bîdaê xilas bikin bîdaetekî nû daxin. Bes ê ku niha meselen çi bîdaet çi mehel bê ê ku bîdaeta nû daxê ez bê qey esar gelekî bilind in. Yanî niha di navbera her dikan û dikankê de wekî te jî anî ser ziman ku ferq heye. Her dikankî û dikankî de dikanê me jî hene. Sedem çi ye? Sedem çi ye? Ez dixwazim. A dî de ferqa serê heye. A. Meselen dikanekî me heye esarê meselen bîdaet beriya meselen pênc heyva şeş heyva li cem me heye me daxistiye em Ribhekî gelekî besît avêjin ser em vê bîdaê em bifiroşin. Temam? Ji bo meselen biqulbînin. Di ticareta elbîsê de wilo e. Em vê bîdaetê biqulbînin. Meselen belkî tu zanî ino meselen gelek hene meselen taliya mûsim dikin tenzîlat. Dikin tenzîlat ji bo çi dikin tenzîlat? Ji xwe ji bîdaê xilas kin ji bo tiştekî dî bixin şûna wê de. Meselen ne weke di gelek karê dî ye. Karê me elbîsê wilo e. Ev tenzîlat çêdibin vêjin ji bidla tenzîlat çêbin bîkûn hava seer daxistine gelekî bîn es'ar dîsa bihane bes meqbûl in. Bes bîdaata ku nû dakevê dîsa nisbe a nîzamîn ha mesexê temwîn herê mehelata dîsa wê nisbê bavêjê ser es'ar giran in. Yanî em bibêjin hetanî ew jêderên xwecihî, mesderê îstîradê yê ku em dibêjin ji hundirê wekî ku hûn dibêjin bawerim wetenî ew jî Bilind tên yan erzan tên em bibêjin ew cin. Yanî dimnê meselen nû bes li pişkî deng kêm e. Belê ez dikarim pirsê dubare bikim. Yanî niha te anî ser ziman jêderên ku hûn ji wan cilan tînin Şam jî di nav wan de ye. Ew cilên ku ji wir tên ew jî buha tên yan erzantir tên? Aha di mesela a meselen nû şikûdê tê teban cilê ê Sînê ne wek ê Tirkî ne. Cil bîkûn ferqa serê di wa de heye. Cilê Şamê ne wek ê Helebê ne. Ferqa serê neqibêna Şamê û Helebê de heye. Xwediyê dikana jî û guhdar jî hemû vî tiştî zanin. Ferqa serê di gelek meselen di întaca de heye, di new'iyê qimaş de heye, di marka de heye, di cûdê de heye. Ev hemû ferqa serê tê de heye. Û meselen ji Şamê û Helebê jî werê dîsa jî biha ye. Leno ew jî meselen mewadê ewwelî hene. Qimaş heye, dirûtin heye, meselen Ta heye, îksesûarat hene. Ew jî dîsa îstîrad dikin, dîsa ew jî biha ne. Êy ne nû mesela me ji derve anîye biha ye wele li vir erzantir e. Hemû dîsa nefsa heleqê ye. Lê bi pereyên sûrî hûn dikirin bawer im. Perê sûrî dikirin bes dîsa sar biha dibê. Yanî gerek ev yek nebe bibêjin pirs em bibêjin pirsgirêka bilindbûna nirxan dernekeve ger hûn pereyên sûrî bikirin. Na wextê perê sûrî dikirin gereke perê sûrî mesela na wextê bi dolar jî dikirin perê sûrî difiroşin. Temam, wextê meselen ha tîcaretê bi dolar jî dikirin, ticar bi dolar dikirin ji derve, tênin meselen dadixin, perê sûrî difiroşin û perê sûrî jî dikirin, perê sûrî difiroşin. Li vir ferqa a ferqa dolar teban wexta diqulibînin biha dibê. Dîsa wexta ku meselen ji Helebê bên ji Şamê bên dîsa perê sûrî tên, dîsa biha dibê. Perê sûrî leno nû tênin, ille ku tiştekî kevin hebê. Belê. Ez behsa komîteya we ya parastina Biborin, Komîteya we ya Parastina Mustehlik em bibêjin, Lejnet Hîmayetil Mustehlik, di nava yekîtiya we de heye ev komîte? Parastina a mustehlik ev li belediyê ye, hey'a temwînê bi karê xwe dirabê. Wexta dibînê meselen tiştek heye di sûkê de meselen ew gelek es'ar bilind in, ew xeletî mesela hene, Ew gileh hebê, temam, ew pê dirabin diçin li fatura dimeyzênin, li gor fatura diçin nisba wa dirdixin, dimînin ka ev tiştê henê muxalif e wala ne muxalif e. Nakokiyên ku di navbera bibêjin dikandarên cil û bergan de çêdibin an jî bi şaredariyê re hûn van pirsgirêkan çawa dişopînin? Tiştê ku mesela neqbêna a ticara de çêdibê ew neqbêna xwediyê mehela de de çêdibê meşakil mesela wextê çêdibin. Di xurfê de cem e dimnê xurfa ticara de xurfa lijna silhê heye. Lijna silhê heye ji ticara ye ji xibreta wa heye. Qeder el îmkan em dixwazin inu ev mişkila henê dimnê xurfê de hel bibe ji bo mezin nebe, ji bo meşakilê bajar zêde nebin. Inu meşakil çiqa biçûk bibin baş e. Heta ji meselen ji me tê dimnê xurfê de em hel dikin. Wexta nema ji destê me derdikeve em dihewilînin cîhatê me anî. Wekû tê zanîn ji xwe qedexeya hatûçûnê ya hatiye dirêjkirin îro roja dawîn e jî bawer im. Saetên karkirinê jî kêm in lewra jî dikandar an bazirgan jî ji vê yekê bi hêrs bûn nerazî bûn. Ji bo vê mijarê hûn çi dibêjin? Xwedê ev mesela a girtinê û hezrê bil'eks ji salihê me re ye, lano nexweşîke ne ser me tenê hatiye, ser alemê sax e. Li vir mesela inu pişka aciziya xwediyê mehela te belkî hebe lano tey berî vê hezra çêbû berî vê nexweşiyê şer hebû temam te'del gelek li wa hat ceme mûsim hene wekî di vî tiştî zanî mûsim hene xwedê mûsim xilas dibê mesela ew cil nayên firotin te'del xwediyê mehela te tê û ev nexweşî jî derket meselen te'dekî te'del wa hat gelek sê teqrîben not sedî mehelatê wana kirê ne. Îltîzamat ser we hene. Bîdata ku derxistibû misan ku bifiroşin hemû niha hilandin. Belkî aciziya û piçkî ji wilo hebin. Na. Wekî dî na bilakis inu nexweşî ne wê bela mehelat girtî bin. Projeyên anîna cilan an ku mesderên îstîrada cilan yên ji derve bi sponseriya Yekîtiya Bazirganan ve tê yanî bi rîayeta Xurfa Tîcara yî? Teb'an ruxse ji Xurfa Tîcara ye. Û sicil tîcarî yanî ji cem me ruxsetê distînin û tîcareta xwe ji mebera dikin wekî dî gumrik ser disekinê dadixê yanî. Behsa komîteyên we bikim wekî Yekîtiya Cil û Bergan yê şopandinê yan yê çavdêriyê yên muraqebê li ser cilan em bijin li cem we hene yan hûn çawa vî karî çopînin hûn çawa dikin? Li cem me nînin bes ême em wextê şekwe tiştek werê em pê dirabin wekî dî belkî berî niha jî min got. Ev şixulê hey'a temwînê ye, temwîn pê dirabê. Belê. Ez vê pirsê jî bi dawî bikim. Ji xwe cejna Remezanê li ber dergehan e, li ber deriyan e. Ji bo vê cejnê tedbîrên we çi ne ji bo ku keysbazî, îhtîkar di nava sûkê de çênebe? Ekîd ê rûniştinin hebin û yê îcraat çêbibin ji qîbelê urfê û yê muraqeba a vî wed'î bikin ji bo îhtîkar çênebe, ji bo îstîxlala ewdaa çênebe. Ekîd ê tiştine wila bin. Belê. Gotinek dawî jî ji te bibîzim spas ku tu tevlî me bû birêz Salar Omer. Xwedê em dixwazin ev milet bi xêr bê û ev nexweşî dûrî vî bajarî bê û û wek gotî û tiştê me dît bes e û ev mewdûeyê dolar bi xwedê te'dil hemû alemê hatiye ne mesela elbîsê tenê û ne mesela alem a ku dikirê li bajar sax e yanî tu çi tu behsa çi bikî dibêjê te dolar e. Û hemû bi xêr û silamet bin. Û înşallah tiştek çênebe zêdeyî tiştê ku me dît yanî di va deh sala de. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de birêz Salar Omer, Serokê Yekîtiya Cil û Bergan li Qamişloyê li gel me bû. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdarên Radyoya Bûyerê Fêm xeleka xwe jî em ê bo re berdewam bikin piştî vê navberê.